Li Der'ayê ketîbeyên Artêşa Azad, bargehên rejîmê yê li navçeya Elmedînê Riyadiyê bi mûşekên hawinan topbaran kirin û hate diyarkirin ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hinên din ji wan birîndar ketin. Li aliyekî din çalakvanan ragihandin ku Artêşa Azad grûpên hêzên rejîmê yên li navçeya Busr el Herîr bi topan û çekên giran armanc kirin û di encamê de gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Li gundewarê Helebê ketîbeyên Artêşa Azad ragihandin ku wan êrîşî hêzên rejîmê yên li gundê Başkûyî kirin û hate diyarkirin ku di encama wê operasyonê de 11 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de li Girê Elmadafê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Her wiha li taxa Meyselûn, Artêşa Azad bi mûşekên cehennem xalên rejîmê yên ku li wir bi cih bûne armanc kirin û gelek ziyanên madî û canî gihandin wan. Her li gundewarê Helebê çalakvanan dane diyarkirin ku teqîneke mezin bajêr hejand û hate zanîn ku sedema wê teqînê ew e ku hêzên rejîmê hejmarek ji avahiyan li taxa El Seyîd Elî teqandin. Di heman demê de li Heleba Kevin û derdora Ketîbeya Topan, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de derketin holê û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek ji mekanîzmên wan hatin têkşikandin. Li Rojavayê gundewarê Hemayê li Girê Milih pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de gelek ziyanên madî û canî gihan leşkerên rejîmê û hate diyarkirin ku piştî wan pevçûnan hêzên rejîmê ji wî gundî vekişiyan gundê Elcemlê. Ji hêla xwe ve cêderên meydanî ragihandin ku Artêşa Azad bi topên Grad rêbenda Dêrmherdê ya rejîmê topbaran kirin û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin.